Îro rûdaneka giring e bo cotyarên parêzgeha Duhokê. Ew rûdaneya ku salane çaverê dikin ew jî Fîstîvala Tirî û Hingivînî ye ku bûye dabûnerîtek salane tête gêran. Îro jî hejdemîn fîstîvala Tirî û Hingivînî li parêzgeha Duhokê hate vekirin ku ev fîstîval bo dema du rojan dê berdewam be û hejmareka zêde ya cotyaran jî beşdarî evê fîstîvalê dikene ve. Bo agehiyên zêdetir ser evê fîstîvalê û hejmara ew cotyarên ku beşdar bûyîn û Ew berhemê ku di vê fîstîvalê de hatiye nîşandan, endazyarê çandinê Misleh Hesen weko cêgirê rêveberê giştî çandinê li parêzgeha Duhokê digel me de ye. Endazyar sipas bo te. Em behs bikin carê armanca we ji darxistina evê fîstîvalê salane çi ye? Zor sipas. Armanca serekî ya me ew ye ku em van cotyara û vî berhemî bideyne niyasîn bo xelkekî li vêrê û van cotyara pitir nêzîkî yê ku du bikeyn, îstîfadê ji yê ku du bikin. Dîsan Ev sale armanca me serekî ew bû ku em bazarî bû peyda keyn, berhemê xwe bîne vêrê û bişên berhemê xwe nîşa xelkekî biden û bifiroşin. Di vê fîstîvala ev sal de çend cotyar beşdar bûn, çi cure berhemek bûn, tenê tirî û hingivîn bûn yan berhemê dî jî hebûyne? Belê, ev sale wekî ev cihê em lê vê gavikê teqrîben bûye cihekê wekî brandekê bo me li vêrê. 20 cotyarên tirî ne, dîsan 15 hingevan in. Pênc cotyarên diyên cûre û cûr in li wêrê yanî wekî cotyarên evê tişkatiyê meselen hijîra hişke dikin, simaq e, ev mêwîj e, ev berhemên dî evê tîne nav fîstevalê de ku ew ji her ji berhemên herên giring in parêzgeha Duhokê ne. Boçî fîstevala tirî û hingivînî yanî tirî û hingivînî çi taybetmendiya xwe heye li parêzgeha Duhokê? Ji ber ku parêzgeha Duhokê tu dibişê bêjî sîmayê parêzgeha Duhokê tirî û hingvîn e. Hingvîn ji ku di van salan de yekcarê wê dê ku tirî rêjeka yekcar zor tê te yanî tê te çandinê li vêrê nêzîkî 20 heta 21 hezar done ma me yê teyne bi tirî tê te çandin. Berhemê me yê salane teqrîben gehîte 60 hezar tana. Ev e kemiyeka yekcar zor e. Dîsan hingvîn van salên dumayîkê de pêşkeftineka yekcar zor çêbûye. Seqayekê gunca heye li parêzgeha Duhokê bo vana. Gelek mihrecana muşareketê de kiriye û pilên baş bi dest ve înayne. Hingvînekê gelekê baş û kualetiyeke geleka baş. Lewma me hingvîn jî kiriye gel tirî tirî û hingvîn em muşareketê de. Ez bawer im li parêzgeha Duhokê gelek cotyar me yê teyn. Bes tenê wekî te amaje pê kirî nêzîkî 40 cotyareka beşdar in. Yanî hilbijartina van cotyara ser çi pêverekî ye? Yanî cotyarên ku parêzgeha Duhokê hejmara we çend in û boçî ev cotyare we destnîşan kirîne? Rast e. Gelek gelek cotyarên tirî me yê teyn salane em hindek cotyarên nî tîne tê de. Hindek cotyarê dî jî kê teyn tu şêvê jî wek mamostayê di van cotyaran e. Em em wana her sal dawet dikeyn bes evê dî zorbey wana têne evê dî kirine. Em merema me pê evê ev cotyarên evê muşarekê di vêrê de dikin. Tuxmên nî, rêkên nî, kualitiyeka nî ya berhemî bîne di nav vî bazarê de evê dî muşarekê bikin. Wekî dî jî cotyarê me yê dî jî yanî bêbahir nabin ji vê bazarkirinê û ji vê wekî nabêjin vê çalakiyan tîne. Serok Barzanî dema seredana vê fîstîvalê kirî berî çend salan soz dabû ku êdî berhemê cotyaran desta da nemînîtin. Ez bawer im bijin ew soza serokê jî hate cêbecêkirin ku niha da berhemê cotyaran jê tête kirîn. Ew aliyeta kirîn û firotina vî berhemê cotyaran çawa ye? Belê. Wekî cenabê amajek pêkirî berê sala cenabê serokî wextê seredana me kirî li vêrê daxwaza cotyara ew bû ku bazarek bû bête peydakirin ku berhemê wana bête saxkirinê berhemê wana bi serê baş bête êdîkirin. Elhamdulillah yanî her sala dîv de teqrîben 80 sedê şarîşa bazarî nema demê nû kes 100 sedê ev varîşe minber bûye berhemê wana bi şêwekî gelekî bi dilê wayê tête firotin û dîsan me bo vê armancê jî kê kompaniyek kompaniya ku eva sponseriya me diketin li vêrê Kavîn Greenhouse rabûye bi danana merkezên wergirtina vî berhemî li deverê yanî cotyar wê zehmetê jî nabit wî masrefî jî naketin ku bîn te elwa û îhtîmale bi dilê wî neçitin li wêrê zorbey berhemê xwe dişêtin bibite wêrê û ew lê bikirin bi dîv dilê wan bête kirin. Dîsan bo vê çendê pişesazîkirin hate di nav wêrê de. Teşcîa hindek mustetmira hate kirinê ku nûke du kargehên esayîrayê hatîne danan ew jî dê berhemê wan wergirin û dê nav bazarê de şêwekê. Qualitiyeke yekcar baş. Yanî em şên bêjîn xema cotyarî ji vêrê pê ve dê ew bitin qualitiya berhemê xwe baş kitin da bi se'reka baştir bo bitin. Di festîvalê jî da hemî tiriyê cotyara û hingîvînê wan jî hatiye kirîn yan jî xelkek şêt bikirêt yan bazirgan yanî aliyetê firotina ew berhemê cotyaran nava vê festîvalê da çawa ye? Belê. Ev festîvala cêwaziya wê digel festîvalên salên çûn me kiriye du roj, du roja 15 û 16 yanî ev roj sibayî dê ya berdewam bîtin. Ya duê ya ji xirê giringtir cotyariyê serbest e ku çend berhemê xwe bîn tevêrê û çêtin berhemê wa firoştin. Yê tirî yê hingvînî ji her wesa. Ev berhemên diye vê tişkatiyê ji me ya gotiye cotyara bînîtin. Xoşhalî ve ev cotyarê ev ê berhemê tirî înay xelkekî şê jê bikirîtin û dîsan ev berhemê wa ew ê mînîtin. Mustetmirek hatiye seredana wa kirê gotiye her berhemê wa ew ê mînîtin hemî em dê jê kirîn û roja dîv de ji şên kemiyeka berhemî bînin û bi xwe bazar bikin et navê. Endazyar em behs bikin hîn bînin pêşveçûnek di bijîn kualîtiya evî berhemê heda peyda bûye taybet jî vekirina van festîvala û vekirina xolan bo cotyaran ew bijîn aliyeta bazarkirina ku hikûmeta Herêma Kurdistanê bo cotyaran bijîn dabîn kirî yanî hîn bînin sal bo salê pêşveçûnek heye eger hebî jî pitir çi aliyekê de pêşveçûn heye? Belê belê pêşveçûneka yekcar başî hatiye kirin taybet em bêjin tirî û hingvînî jî heke ez tirî behs bikim yanî ev rêkên teqlîdî ev ê di berîkê îhtîmal e nemayne çunkî gelek arîşêt seqay peyda bûne li vêrê de fişke salî evek tesîr li gelek erda kir roj bi rojê cotyarê me li seht kete rêkên zanistiyê nî bi nisbet parastina berhemê xwe li demê germê dîsan bi nisbet avdanê li demê kêmbûna avê li nav rezê wan de yanî bîr yê hatîne kolan bo van cotyaran ev cotyar ji pirêkên zanistî vî berhemî av bidin serederiya we dikin dîsan rewşenbîriyeka êkcar zor ya bo cotyarî çêbû karînana peynê organîk yewê dî yanî şîna peynê kîmyawî zorbey van cotyara evê tem ixtiyar dikeynê li wê ew in ew ê berhemê wan tu şê bêjî organîk e şibe organîk e ew ew kîmya îstîmal dikin ji çi zarar û çi tê danîne yanî berhemekê êkcar saxlem e Me gote cenabê te hem hedefa me ya reîsî pê ve ye kualitiya vî berhemî, zêdekirina berhemê wan a, dîsan teşcî'kirina van cotyara bi çandina roberên yekcar zortir. Yanî roberê berhemî zêdetir yê lê têtin eger em berexedînê sal bo salê ev berhemê zêde tê. Yanî sere sererayî hindê ku ev sala saleka hişk bû û saleka yekcar ya nexweş bû bo cotyaran bes em ê berexedînê berhemê cotyara Baştirîn ku wejik dît baştirîn kualitiya tê tedbîr. Dîsan hingevana jî ekem behsê hingevana jî bikeyn hingevana ev rêkên nîye vê dikarînan yanî her çende ev sale hingvîn li seranserî alemê yanî yê kêm bû ev kartêkirina seqay tesîr li hemî ciha kiribû bes em ê dibînîn kemiyeka yekcar zor ya hingvînê me yê parêzgeha Duhokê di vê pêşangê de mişareke. Endaz min bite ez wê pirsê bikem yanî li parêzgeha Duhokê ji aliyê çandinê ve Êdî şêt pişt bestinê ser berhemên xwe yên xwemalî biket. Yan em bijîn hawirde heye yan temameten parêzgeha Duhokê di çarçoveya pêşveçûna sekterê çandinê bi xwe ve dîtî êdî piştbestina wê ser berhemê xwemalî ye. Hemî berhemê tête çandin li parêzgeha Duhokê zêdeyî haceta me ye û gelek cara zêdeyî haceta herêmê jî qirretî ye. Lewma me roznameka çandinê ya danayî bo van berhema bi taybet ez dibêjim ev berhemê Duhok pê berniyas meselen tirî berhemê Meselen sêv e, berhemê patatê ye, berhemê tamate ye, xiyar e, pîvaz ev berhemê te hemî. Ev wextê tê te wêrê de car bacit hate danan, car jî tê te qedexe kirinê. Ev berhemê me vê te ne parêzîn ku em şên sîkê peyda kên îhtîmala sîka Iraqê jî çunkî ev rozname enê îhtîmal hende dergehê te hîn di destê me herêmê de nebin li vêrê. Em wextê şên sîkê peyda kên em qedexê danî. Yanî bo nimûne vê gav kevro ke fîstevala tirî û hingvînê tirî ji heyva heft êkê heft heta 15 11 yek kîlo tiriyê biyanî nabîtin bête di nav bazarê de û her her demê me dît em dê îcraatê derheqê we de wergirîn. Îhtîmala salanê di berî nûke wisa nebû yanî îhtîmala me gumirkê dana ser xelkekê tişiya bêtin bes ku da em telafiya wî tiştî bikeyn ku xwe felahê me meselen bi rêkên wekî min gotiye cenabê te ew rêkên destê herêmê dana bi qeçaxî derbas bîte vêrê Me ew ji nehêla ku yekcar ev berhemê tenê nayê tewêdê. Dîsan bo bo vî berhemî bazarê wê ev sale de heke ez behsê. Giştî berhemî bikim ekem behsê tirî û hingivînî nekin fêqî û xezrewatî û ev berhemê çitin. Yanî heta nûke pitir ji 165,000 tonnê vî berhemî me rewaneyî navarast û başûrê. Ew ew sîkeka hera reîsîye bû berhemê me. Dîsa bû bi parêzgehên herêmê jî çitin. Yanî tiriyê Duhokê îhtîmala parêzgehê dî jî tête berniyase û tête erzkirin û xelkekî hezeka zêde ya li ser heye. Bo dervey Iraqê jî çend yanî endazyar û eger em behsî wan berhema bikin pitir çi berhemeke ji xwesta Duhokê zêdetir e bo bo derve diçîtin? Ev berhemê di vê gavkê bo derve çin bara pitir hişkatî çin. Hingvîn jî gelekê çitin. Hingvînê me ji gelekê çîter wêrê bes berhemê herê serekî ev sala ku hezeka yekcar zor sere bû ku navê zêrê sor hate niyasîn berhemê simaqê bû. Yanî ji 1200 heta 1300 tonna ya borî ev berhemê simaqê ev ê çîte ji derve. Dîsan ev berhemê dî hemî çit birinc çîtin. Tirî îhtîmal e ji ber ku wekî nabêjin heta tu muhafazê ser key ew nebitin bes bite hişkotî bite mêwî ew jî ki çite ji derve. Bû pitat şêwekê yekcar zor ye kemiyeka yekcar zor ya ya çûye navarast wekî min gotiye te navarast û başûrê Iraqê. Ev berhemê dî ev ê têne dîkirin ev ê têne telîb kirinê hemî berhemê çine ji derve û nav bazarê te derve de. Yanî hezeka yekcar zor e li ser hey li ser vî berhemî hey taybet em behsê ev heke em behsê berhemê mirîşk û hêka Duhokê dikin. Wextê çi te navarasta Iraqê mucerred navê Duhokê li ser bitin xelkekî yekcar zor heza li ser vî berhemî heye. Ev fîstîvala dêya berdewam bît salên dahatî jî da û dîsan îsal hindek fîstîvalê dê berhemê xwemalî dê hebin parêzgeha Duhokê. Belê dê berdewam bît înşallah ev hejdemîn sal e em girê dîn berdewam bîtin û sal bo salê jî dê pêşkeftin tê de hebîtin. Dîsan fîstîvalên diyê li çandinê me yê teyn mesela fîstîvala devera Berwariya ew ya taybet e sêva Berwariya ew berhemê navxweyê wêrê ew ji dê te kirin. Dîsan fîstîvala tehînê ew ji kuncî û tehîn û berhemê navxweyê dê li de Amêdiyê te kirinin. Akirê piştî du rojekê dî ew ji dê dê fîstîvaleka cuda dê te kirin ê li wêrê ew ji hemî berhemên navxwe Em hez dikin yanî dîsan seredana wan bere wan fîstîvala bikin li Zaxo ji dîsa tê te kirin. Berdewam fîstîvalê me dê berdewam bin. Merema me ya reîsî pê ev e ya van cotyaran berhemê wa bo xelkekî bideyne niyasîn bazarî bo peyda keyn kualitiya vî berhemê wan a baş keyn ev cotyareyê ku du niyasin mifayişê ku du werbigirin van fîstîvala. Yani ekem şîn bijîn fuksawa pitir niha ser bazarkirina berhemê cotyara ye. Arîşa hera serekî kak bêwar arîşa hera serekî ya cotyara daxwaza wa wekî cenabê te ji pê amaje kirî wextê cenabê serokê hatiye vê daxwaza we ya reîsî ew bû ku bazarî bû peyda kin. Xweşhalî be ev rû ke ev cotyarê tenê berhemê wan e hemî bi dilê wayê tê teferetin. Îhtîmal e cotyarî tu bazarî bû peyda key baştir e gelek ji hindê tu bêjî ez dê xizmeteka çandinê ya dî bo te pêşkêş bikim. Hedefa me pê ew e hîmayeta vî berhemî bikeyn, parastina vî berhemî bikeyn, nehêlîn ev berhemê ji derve bêtin tesîrê li wê biketin. Dîsan bazarî bû peyda keyn. Taban li vêrê ji min divêtin bêjin merem pê ew nîne em barê muwatinî ji giran keyn li ser milê tu ku wextê em dibêjin em tiştekî qedexe dikeyn an em gumirkê danîne ser. Ew fetre wextê berhemê xomalî tê te divêrê de me divêtin vî berhemî wê vî kin. Me divêtin xelkê me pitir vî berhemî niyasîtin, kualitiya wî biniyastin. Bawer bike ev tiriyê divêrê de tu çi erdê dî nabînî vê kualitiyê û ne bes ev ye. Yanî ez ê çûyme dev cotyarekî, ev cotyarê ez çûyme dev îhtîmal e yek kîlo nîne bîn te bazarê de her darê ve ye firotiye û li dîv dilê wî, li dîv se'ra wî, li dîv heza wî hatiye firotin. Endazyarên amadebûna saziyên mîrî û xelkî û bazirgana van cure fîstîvala da çawa bîn taybet em behsê fîstîvala îro bikin ya hingivînî û tirî. Me tensîqeka yekcar baş e. Yani em vê gavkê digel daîra îstîthmarê ye ke em bere xedîne em daîrê hikûmî hesab bikin. Xweşhalî ve ew piştevaniyê dikin. Ev projên îhtîmal e ev projên ev xisûsiyeta bo projên çandinê tê te dan bo xêr proje nayê te dan. Yani bo nisbet cihî bo nisbet asankariya her tiştekê hebitin. Dîsan daîrê dî jî yani xweşhalî ve mesela ez bêjim daîra karebê kujmê parê ev ê bîrê wana an ev ê mexzenê muberret ev ê berhemê cotyara tê te wê dikin ne ew kujmê wî parê ev ê ji bazirganî tê te wergirtinê. Hemî harîkar in. Dîsan bû nisbet seredana xelkî em dibînîn roj bo rojê xelkek zêde yani bawer bike îhtîmal e heyvekê berî pêşangê berî fîstîvalê xelkek peywendiyê bi me diketin îdara Family Mall ket bêj dikengiyê te danan xaseten em behsê geştiyarên Ereb keyn ku hemî grûpê xwe dikene wan roja de tên seredana. Vê fîstevalê dikin. Endazyar Mislah Hesen, Cêgirê Rêveberê Giştî Çandeyê gelek spas tu di gel me de bûyî. Serkeftî bin înşallah. Zor spas. Gelek.